Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûreyê Nîsa ayeta 34a. Xwedayê Teala wiha dibêje, Divê er-ricalu qewwamûne alen-nîsai. Divê mêr qaimê bi emrê pîrekan e. Yanî qaimê bi emrê pîrekan e, yanî ew tedbîr û tevgera emrê pîreka, emr û nehiyê yanî didin pîreka. Ew ji pîreka re dibên hûn ê ewa bikin, hûn ê ewa nekin. Çawa amir û memûr tî amir tedbîra emrê memûr di destê wî de ye, a eynî zeman tedbîra emrê pîreka jî di destê mêra de ye. Ew amirê wan in. Bi sebeb çi jî? Bîma faddalallahu ba'dahum ala ba'din. Bi sebeb ku Xaliqê alemê hinka ji hinka afdaltir çêkiriye. Yanê dibe ku dibe ku hinik mêr jî ji hinik mêra afdaltir bin. Ama ji heysiyet afdaliyetê Xaliqê alemê mêra gerandiye amir li ser pîreka. A we bîma enfeqû min emwalihim. Bi sebeb ew nifqandina ku mêr malê xwe li ser pîreka dinifiqînin, wextê diçin wan dixwazin, di wextê dawetê de, di wextê wan tînin malê wesaîlin tev mêr mukellef in bi nefeqê pîreka. A ji ber viya mêr çi ne? Mêr tabî mesela afdaliyeta mêra kitabê tefsîrê filan behs dikin em ê ku bixwazin dikarin lê binêrin. A fesa yanî ji amirtiyê re, ji îdarecîtiyê re, ji reîstiya malê re, ji tevger û tedbîra emrê malê re mêr genel îtîbarîle daha misaîd in, daha uygun in. Fesalîhatu ha qanîtatun fesalîhatu ew pîrekê salih, pîrekê salih kî ne? Îro tu ji kê pirsî divê pîreka salihe ez im. A îca Xaliqê alemê dibê kî ne? Fesalîhatu qanîtatun. A pîrekê salih ew evê ku çi ne? Ew evê ku ew pîrekê ku bi dilê xwe ji dilê xwe radibin çi dikin? Radibin îtaa mêr dikin. Yanî xizmeta mêr, emrê mêr, Bi bi dilê xwe dike, bi kêfa xwe dike, ne bi zorê, ne bi tehdîdê, ne ji tirsa, ne ji şerma. Hafîzatun lil xeybî bima hafîzallahu. Ve eynî zeman hîfz dikin, muhafaza dikin lil xeybî. Yanî di xeybiyeta mêr de. Mêr di nehaziriya mêr de, wextê ku mêr nehazir be, hem malê wî, hem mala wî, hem namûsa wî muhafaza dikin. Bi sebeb çi jî? Bima hafîzallahu. Bi. Bi sebeb muhafazakirina Xweda ku wî jî Xweda jî pîreka muhafaza dike ku Xweda ji mêra re gotiye pîreka muhafaza bikin a ev ya muhafaza Xweda ye ê di diya bi sebeb ku Xweda eqil û marîfet û û quwet û tevgerê daye wan ku ji bona muhafaza bikin a bi sebeb muhafazakirina Xwedê lazim e ew jî pîrek jî bibin ji muhafazakara belê. A îja dewam dike Xwedayê Teala divê welatî texafûne nuşûzehunne ewan pîrekê ku hûn ditirsin ji bêaqûbetiya wan ku wê bêaqûbetiyê bikin, serkêşiyê bikin li ber mêra di malê de huzûrsiziyê bikin fe'izûhunne. Hûn ewil wan nesîheta bikin ka fehm dikin ya nakin. A ku fehm nekirin wehcirûhunne wehcirûhunne fîl medaci'î di livînê de wan terk bikin yanê ji livîna wan xwe dûr bikin. Wehcirû wedrîbûhinne ku ji wî jî fehm nekirin wedrîbûhinne li wan xin. Yanê lêxistina ku ew ê estiyê wan bişkênin ya wê ser çavê wan reş bikin ya ew ê darbeka bêkeys li wan xin nebû şeklî lêxistina ji bona terbiyê ji bona huzûr û aqûbeta malê. Ê tabî hinek dibêjin fadrîbûn ne mane lêxistin e, radin manê şaş didin Quranê, Xweda me jê mihafize bike, wan kelamê Xweda hinek manayê ku tehemil nakin, em lê naxin, em wî guneyî tehemil nakin, wî guneyî nadin ser xwe. Feîn ata'tumû, feîn Xweda dibê feîn ata'nekum, eger ku pîreka îtaa we kir gelî mêra, fela tebgû eleyhinne sebîla, hûn çi nekin? Win teleb nekin li ser wan rêka dinê. Yanî win ra ranebin. Hê jî bi ser wan de neçin, li wan nexin, cihê xwe ji wan neqetînin. Piştî bi xebera we kirin, îndî hûn jî rêya zulmê da neçin bi ser wan de. Înnellahe kane eliyyen kebîra, Muheqeq Xwedayê Teala ye her bilind e û her mezin e. Înnellahe kane eliyyen kebîra. Ê Xwedayê Teala dewam dike, We în xîftum şîqaqe beynihîma. Eger hûn tirsiyan ji çi? Ji şîqaq. Şîqaq yanî ji ji çatlaxa nava wan. Ku nava wan çatlamiş bû, ku ku ji hev qetiyan, yanî ji qetandina, ji hev qetandina nava wan hûn tirsiyan, ji bêaqûbetiya nava mêr û pîrekan hûn tirsiyan, ew çaxê hûn ê çawa bikin? Xwedayê Teala dibê ji evê ku ji vê meseleyê va duyarlî ne, divê febe'esû hûn bişînin hekemen mîn ehlî. Hûn hakimekî ji ehlê mêr bişînin nava wan. We hekeme min ehliya, hakimekî ji ehlê pîrekê bişînin nava wan. Ha, bire ji ehlê her diya be. Çima divê ji ehlê her diya be? Kî re vê tefsîrê dibêjin ku ne ji ehlê wan be, evana ranabin derd û siqintî û sorinê xwe ji wan re navêjin heta ku mesele wan hel bibe. A ku wextê ji ehlê wan bin, ew ê daha îtîbar bidin wan, ew ê guvenmişî wan bibin, ew ê derd û siqintiyê xwe ji wan re bêjin û ew ê sorina wan hel bibe. Yanî ji bo ne helkirina sorina wan re ku ev her du hekem ji ehlê her diya bin daha baştir e. În yurîda îslahen yuweffiqillahu beynehuma. Eger ev her du hakem îrada selihandina navbeyna wan bikin, ew ê Xwedayê Teala nava wan da uyumê çêke, yekîtiyê, muwafeqetê wê Xweda çêke. Veyexud eger mêr û pîrek îrada îslahê bikin, ew ê Xweda çi bike? Di nava wan da uyumê çêke. Veyexud eger her du hakim îslahê bixwazin, ew ê Xweda ewilî nava her du hakima bike yek, gava nava her du hakima kir yek, ew ew her du gurişa wan bûn yek, ew ê çawa bikin? Ew ê rabin mêr û pîrekê jî li hev bînin. Înnellahe kane elîmen xebîren, Muheqeq Xwedayê Teala ye her zana ye û her xeberdar e ji hal û dûrimê we. We'bidû Allah, we'bidullahe. Xwedayê Teala dibê we'bidullahe, îbadetê Xweda bikin. Wela tuşrîkû bihî şey'en. Şirîka bi Xweda bi tu tiştikî jî şirîka ji Xwedê re çênekin. Di îbadetê xwe de şirîka ji Xwedê re çênekin, sadece ji Xwedê re îbadet bikin. Evet. Êdî diya Xweda dibê çi? We bil walidin îhsanen. Ve yanî we bil walidin îhsanen yanî we îhsînu billahî îhsanen. Win bi dê û bavê xwe jî qenciyê bikin. Bi dê û bavê xwe jî qenciyê bikin. We bi zîl qurba û bi eqrebayê xwe jî ev ê ku heq û hiqûqê wan li ser ew e bira be, xwişk bin, xatî bin, met bin, hema ev ê ku eqrebatiya meriv û wan tevî hev heye qenciyê bi wan jî bikin. Wel yetama û bi yetîma, wel mesa wel mesakîn û bi miskîna qenciyê bi wan bikin. Wel carî zîl qurba û cîranê ku eqrebayê te ye. Wel carî zîl qurba, cîranê eqreba, cîranê eqreba bi wî jî qenciyê bike. Wel carîl cunubî û cîranê ya ecnebî, cunubî yanî ev ê ecnebî, ê xerîb. Wel carî bil cembî, we sahibî bil cembî û hevalê kêleka te, hevalê ku li kêleka te ye. Yanî mesela çawa li kêleka te ye? Win di îş de li kêleka hev in, win di yolculixê de di rê de li kêleka hev in, win di camiyê de li kêleka hev in, win di medreseyê de li kêleka hev in, win li kêleka hev in. Pê qenciyê bike. Dibe ku ev ê kêleka meriv pîreka meriv be jî. Ya ji pîrekê re mêrê wê be jî. Dê bi Xweda dibe çi? Dibe pê qenciyê bike. Webnê sebîlî û rêwiya. Rêwiya jî bi rêwiya jî qenciyê bikin. We ma meleket eymanukum û ew evê ku di binê milkiyê de we dane ji kola, ji xizmetçiya, mesela win amir ji memûrê we, evê ku di binê milkiyeta we dane win bi wan jî qenciyê bikin. Înnellahe la yuhibbu muheqeq Xaliqê alemê la yuhibbu hiz nake. Hiz nake ji kê hiz nake? Ben ew kesê ku kane muxtalen fexûren evê ku dibe çi? Evê ku dibe kîbirlî û evê ku îftîxarê dike. Tamam. A ey evê kîbirlî û evê ehlê îftîxarê, evê ehlê xurûrê, Xaliqê alemê, yanî evê ku tenezul nake. Ku li van kesa, bi van kesa re eleqe bike, li ba wan rûnê, bi wan qenciyê bike, bi wan re diyalog qurmîş bike, a Xwedayê Teala ji wan hez nake. Îca ev muxtar û fexûr kî ne? Ellezîne yebxelûne we ye'murûne ennase bilbuxl. Ew kesê ku timaiyê dikin ve emrê însanan jî dikin bi timaiyê. We ye'murûne ennase bilbuxl. We yektumûne ma atahumullahu min fedlihî. Û ketim dikin wê mayê ku Xwedayê Teala daye wan ji qenciya xwe. Ji mal daye wan mesela. Mal daye wan, ew wî malî pê timaiyê dikin, nadin însana. Însanê ku heqê wan tê de heye nade wan, qenciyê bi wan nakin. Ku me got dê û bavê wî û eqrebayê wî û cîranê wî û hevalê wî û rêwiya û miskîna û feqîra wesaîre. Ve ya xwe îlmekî wê heye, îlmê nade, ew ji fedla Xwedê ye. Însan ji îlmê wî îstîfade nakin. Belê mesele li ser mal e. Ve e'tedna lil kafirîne ezaben muhîna. Muheqeq Xaliqê alemê dibê çi? Me hazir kiriye ji bona kafira re ezabekî pir pir elemlî, muhîn. Yanî evê ku pê rezîl dibe, evê ku pê şermeze dibe, evê me ezabkî wisa jê re hazir kiriye. Yanî ku li qarşî van nîmetê Xweda nankor be, aslê kafir bi mana nankor e. Xaliqê alemê di vir de ji bona texlîzê, ji bona mubalexê aniye gotiye, yanî evê ku di van hala de be, ew ji kafira tê hesabê. We e'tedna lil kafirîne ezaben min loma divê me hazir kiriye ji bona çi re? Ji bona kafira re ezabekî pir elemlî.